Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em ê di we'za xwe îro de behsa deh rojê berî Eyda Qurbanê ku bi kurmanciya me em jê re dibêjin dehkê heciya. Malûm Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de bi van deh şevê henêkê sûnd xwariya. Bismillahirrahmanirrahim. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Wel fecrî we leyalin eşrin. Malûm e çiqa tiştê ku bi qîmet, çiqa tiştê ku mezin Xwedê Teala bi wa tişta sûnd dixwe. Xwedê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Ez sûnd dixwim bi wextê fecrê. Yanî ew wextê ku rehm û bereket nazil dibe ser rûyê erdê. Wextê ku li mêja sibehê tê de tê kirin ew li mêja gelekî bi qîmet. Xwedê Teala bi wî wextî sûnd xwariya û Xwedê Teala gotiye weleyalin eşrin û gotiye ez sûnd dixwim bi wan deh şevê meha Zilhiccê. Yanî deh rojê berî Eyda Qurbanê dest pê dikin û tevlî şeva Eyda Qurbanê jî dibine deh şev. Xwedê Teala gotiye ez sûnd dixwim bi van deh şevê henêkê van şevê mubarek. Çawa ku Pêxemberê me jî eleyhî selatu weselam di hedîsa xwe de ku Buxarî Xwedê Teala jê razî bê rîwayet dike, gotiya ma min eyyamin, gotiya tunneya hinek rojê el emelu salihu fîha ku emelê salih ku îbadet tê de ehebbu îlellahî min hazîl eyamî. Yanî emelê salih di va roja de gelekî bi xêr e. Yanî ti roj jî gotiye emelê salih di wa de bi xêra xwe, bi fezîleta xwe, bi hurmeta xwe nagihêne van deh rojê berî eyda haciya. Îda sehabiya ji pêxember sual kir, got ya Resûlullah Got welel cîhadu fî sebîlîllah. Got tu dibêjî emelê salih di van her deh roja de ji ê roja hemûa bi xêrtir a, ti rojê dî bi qasî va roja bi xêr nayên, ma eceba yek here cîhadê û li hemberî kafira herbê bike û şer bike, ma xêra wî jî bi qasî emelê salih di va roja de nayê? Pêxember gotiye, aleyhî selatu weselam, gotiye welel cîhadu fî sebîlîllahî. Gotiye însanek herê cîhadê jî li qarşî kafira herbê jî bike dîse xêra wî bi qasî ewan kesê ku di van roje de emelê salih bikin xêra wî bi qasî ava nake mezin nabê. Sadece ev xaric. Îca Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê illa reculun eme zilamekî ku xerece bî nefsihî we malihî felem yerci' min zalike bi şeyin. A xêra vî nekê diha mesele. Zilamekî ku herê herbê li qarşî kafira ku ew jî şehîd bivê û malê wî jî herê û nefsa wî jî herê ne malê wî vegerê malê û ne nefsa wî vegerê malê yanî ku şehîd bivê Ku şehîd bê xêrayî meztir e. Lê belê ku normal însan cîhadê jî bike û çi emelî jî bike weke ku emelê di van deh rojê berî Eyda Qurbanê xêra wa mezin ê ti rojê dî bi qasî ê va roja emelê wan û îbadetê wan xêra wa ne meztir e. Û pêxemberê me jî aleyhî selatu weselam dibê tu carî terka rojîgirtina van neh rojê berî Eyda Qurbanê nedikir. Yanî dewamlî pêxemberê me jî aleyhî selatu weselam ev neh rojê. Ku berî Eyda Qurbanê dewamlî rojiya wan ji xwe re digirt. Malum em dibêjin dehkê hecî em ê rojî bigirin aslında neh roj in çunkî roja deha eyd e, roja eydê jî rojî nayê girtin û roja berî eydê jî malum e di hundirê va roja de jî roja Erefê jî heye. Yanî roja niha nehê vê mehê dibê roja Erefê ku roja Erefê jî Pêxemberê me aleyhî selatu weselam di heqê wê de gotiye, gotiye yewmu Erefe de tukeffiru es-senetel madiyete wel baqiyete. Gotiye însanekî ku ji xwe re rojî bigirê roja Erefê yanî roja berî Eyda Qurbanê, ev xêra vê roja henêkê jê re dibe kefaretê gunehê sala derbasbûyî û sala li pêşiya wî. Yanî rojîgirtina rojekê gunehê wî du sala, sala wî ya ku derbasî bûya û sala ku tê dê a li pêşiya wî ye jî gunehê du sala didê efûkirin û didê sîlkirin. A roja Erefê jî eger van neh rojê henêkê em hemûyî nikaribin ji xwe re bigirin, mutleqa we mutleqa em ti carî jî roja Erefê em neberdin, kesin em roja Erefê ji xwe re rojî bigirin. Lê got ji van neh roja em çiqasî rojê xwe zêde bikin, xêra me hê meztir e. Weke ku Pêxemberê me gotiye, aleyhî selatu we selam, gotiye tu emelê salih di tu roja de jî bi qasî ê va rojê ku deh rojê berî Eyda Qurbanê nayên û xêra tu emelê salih di tu roja de jî nagihê ê va roja. Ê va roja xêra yê ji a hemûa meztir e. Ji gelî birayên ezîz van deh rojê meha Zilhicê yanî ev neh rojê berî eydê şevê wê nake em ji xwe re bi îbadet derbas bikin û rojê wê jî got çi bi destê me hat em ji xwe re rojî bigirin. Malûm e însanek heta ku şevekê îbadetê wê jê re bê nivîsandin ku li mêja eşayê û li mêja sibê ji xwe re bi cemaet bike weke ku ew şeva hinêkê ji xwe re tev bi îbadet derbas kirî. Hema em nikarin şiyar bimênin jî en hindik vêya ji destê me tê ku li mêja xwe eşayê jî û a sibê jî em ji xwe re bi cemaet bikin weke ku ev şevê hinêkê tevî em şiyar mane û me tev bi îbadet derbas kiriye. Xuda Ezze we Celle yanî xêreke mezin û nimeteke mezin daye me. Belkî gelek însan ji me nebûye nesîb nikarin herine hecê, nesîbê wan çênebûya. Lê belê însan eva di mala xwe de jî, di mala xwe de jî însan ku va roja ji xwe re îbadet bike, xêra wê ji a cîhadê jî meztir e. Ji alim dê cîhad ji hecê jî xêrayê meztir e. Yani digihê xêra îbadetekî wilo ku ku ji hecê jî zêdetir Xwedê Teala di mala wî de jî weke bê heca wî di mala wî de ye. Yani îbadetê ku bi qasî ê hecê jî Xwedê Teala di mala wî de dikê nesîbê wî. Yani goxta ku di va rojê henekê de însan ji xwe re îbadet bike. Xweda Ezze we Celle me teva Mehrûm neke ji xêr û bereketa van rojê mubarek û Xwedê Teala îbadetkirina di wa de bike nesîbê me teva înşallah. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.